Mekanın kontrol kirni girtige Hesen Çatıkaş. Ligori Marx devlet amureki zore. Lewra devera devlet lehebe beguman de zori ji lehebe. Altı ser kuxwasiye filozofiya Karl Marx şirove bike behsa du cüre amurên devletê kiriye. Ligori altı ser amurên ideolojikên devletê û amurên zexteyên devletê şev cudane. Cudahiyet naber her du cüreyan amuran da jî amurên zexteyên devletê bi darê zorê amurên ideolojik ên devletê jî bi awayekî rêk û pêk rêya ideolojiyê li civaketê ferz kirin. Amurên zexteyên devletê ji aliyê sazî devletê ve û di qada giştî de têm karanîn lê amurên ideolojikên devletê li her derê ne. Dema berê xwe didin van amurên devletê em vê bibînin ku amurên zoreyên devletê hikûmet, rêveberî, artêş, polîs, dadgeh û girtîgehên. Amurên ideolojikên devletê jî ol, perwerdehî, malbat, siyaset, hukuk, sendika û çandin. Devlet xwe bi van amuran heyî dike. Ango bi rêya van amuran xwe bi kes û civakê dide pejirandin. Kes an jî civakên derdkevin dervayê amurên ideolojik, devlet li hemberî wan amurên zextê bi kar tîne. Girtîgeh jî yek ji van amurên zoreyên devletê ye ku devletan her tim serê lê daye. Li gorî rêveberên devletê ev mekanên pîroz ên ku kes lê wir tên îslah kirin. Lewra beriya niha Wezîrê Edaletê Dewleta Tirk li qada mizgîniya vekirina girtîgehên nû dida alîgirên xwe. Mirov li girtîgehan ji mekanê xwe tên dûrxistin. Mekanê mirovan mal û welatê wan e. Mirov heyînin civakî ne. Ango mirov bi civakê heyî dibin. Armanca girtîgehan yek ji ev e ku girtiyan ji civakê dûr bixin. Da ku girtî heyîna xwe winda bikin. Girtîgeh mekanîzmayên kontrolkirinê ne ku ji aliyê desthilattan ve hatine ava kirin. Kontrolkirina kesan derdkeve dervayê amurên îdeolojik. Ji bu devletan xeta bingehîn û xetereyekî mezin e. Lewma van kesan ji civakê, malê û welatê wan dûr dixin. Di heman demê de girtîgeh mekanên xurtkirina desthilatdariyê ne. Li van mekanan azadiya kesan ji destê wan tê derxistin. Helbet em behsa azadiya fizîkî dikin. Anna girtiyên siyasî ji gelek aliyan ve ji kesên derve girtîgehan azadtir û pirtir xwedî vînin. Ji ber ku desthilat nikarin vîn, hêj û mejiyên girtiyan dîl bigirin û îradeya wan kontrol bikin, bêtir êrişê dibe li ser wan, îskence li wan dike. Şert û mercên girtîgehan girantir dike, înfaza wan tişewitîne. Werhasil her diçe zor û zehmetiya ser girtîgehan her awayî zêdetir dike. Tunekirin armanca serekeya desthilatan e. Heke nikaribe tune bike mekanîzmaya kontrolkirinê dikeve dewrê, ku ev jî di roja me de girtîgeh in. Lêbelê armanca dewletên dagirkerên Kurdistanê di roja me yê îro da ne tenê kontrolkirina kesên derveyê birdoziya dewletê mayî ne. Di heman demê de tunekirin û qirkirinê ji armanca wan ên sereke ne. Lewra li Îran û Rojhilata Kurdistanê dervekirin û tecrîdkirina Kurdan asa herî jor da ye. Ji ber vê yekê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi hezaran girtiyên Kurd dibin tecrîd û tunekirinê dane. Di navbera Dewleta Tirk û Kurdan da girtîgeh bûne mekanên çavtirsandin û çewsandinê. Ango dewletên dagirker girtîgehên xwe ji bo Kurdan kirine kampên tolhildan û tunekirinê. Çawa ku li girtîgeha Amedê xwest vîn û têkoşîna Kurdan bişkîne, bi heman awayî niha jî dixwaze li girtîgehên vîn û têkoşînê tune bike. Ji xwe girtîgehên dagirkeran dişibin kampên Hitler. Ku li wan kampan 6 milyon mirov hatin kuştin. Weke tê zanîn di mehên borî da 8 girtiyên di mehekî de jiyana xweşdestan. Di nav wan da girtiyên nexweşî hebûn. Ên ku weka garîbê gezer hatin kuştî jî hebûn. Li gor daneyên HDP li ser Twitterê parvekirine di 5 salên dawî de 89 girtiyên nexweş girtîgehên Dewleta Tirk jiyana xweşdestan e. Niha jî ji hezarî zêdetir girtiyên nexweş girtîgehên wan dane. Girtîgehên wan bûne goristan. Kesên weka Mehmet Emin Özkan û Aysel Tuluk tevê ku hinek nexweşxane raporê nikarin di girtîgehê de bimînin didin wan jî adlî tipa dibin kontrol û xizmeta desthilatdarî de raporên din didin wan û wan li girtîgehan dihêlin. Ew kesên endamê amûrên zexteyên dewletê ne nakin ber pêla girtîgehan. Ji ber ku wan wek endamê amûrên îdeolojik ên dewletê dibînin. Lewma ew kes polîs, leşker, mamoste û endamê tarîqatên wan in. Tevî ku kesên derveyê îdeolojiya dewletê dikujin, işkence dikin an jî tecawüzê zarok û jinan dikin ti cezayê girtîgehê li wan naybirin. Ew kes ji cezayan muaf in. An jî kesên endamên amûrên îdeolojik ên dewletê yên weka kujerê malbata şeniya şeran nayên ceza kirin. Ango nakevin girtîgehan. Girtiyên siyasî taybetiyên li girtîgehên Dewleta Tirk her tim berxwatana xwe rêyên nû ji bo bilindkirina têkoşîna gelê xwe vekirine. Lê pêvajoya pandemiya koronayê de Dewleta Tirk şert û mercên girtiyan girantir kir. Di serî del girtîgeha taybeta İmraliyê li ser Birêz Öcalan hevreyên wî tecrîdekî mezin dide meşandin. Da ku têkiliyên di navbera Kurdan da xud bike. Atkeve ser milê me jî li hemberî zordarî û barbariya girtîgehan bi taybetî li ser girtiyên nexweş û li ser hemû girtiyên siyasî tê meşandin, divê em têkevin nav têkoşîn û tevkerê. Bi têkoşînekî mezin û xurt em ê bikaribin vê zilmê û zordariyê li ser wan tê meşandin bişkînin.